sağlam güzel. Hani sağlam güzel. Şuna çapalayayım ha. Tabii. Buraya çekti. Ямский. Nasıl? Kıvrı salı baksın. Tamam mı nasıl? Em hatine vê Sûsê em ji bavê xwe qetiyanê û zarok ketine stiyê me û ji bona keda wan a em vê Sûsê dikin şeveqê hetayê varê xwîdana xwe dixwin bi erdê re mücadele dikin. Neş feqîriya dinyayê ve ba kîj mala xwe dirtê û em û hevalê Silhedînên bi hev re tên. Her sal meha serê Nîsanê em Sûsê dikin. Jêra divên ava şîranoka. Em ji bavê xwe qetandîne û em ji feqîriya dinyayê ji xwe re tên. Ti îşek destê me de tune, erd û mulkê me tinin û çawa ji te re bêjim. Salê mesela ku heve jî em di dolim erdî îcare dikin û em dikine bîber. İşê destê me ev e û eviya ye. Ku em vî nekin em nikare zarokê xwe yîkin. Hûn li ku derê difiroşin? Em vê Sûsê em tên dikolin şeveqê tên hetayê varê em dikolin. Em rojê em û hevalê Silhedîn derdixin 5-6 kîlo em divên bajar em didin müşteriya ew ji xwe re dikerin û dikin avê û jî difiroşin ji xwe re ew ji nanê xwe biya ve jê dixin. Vega işe me tine, gücü me tine ye. Em li malê betalin. Bir şekî bikin tine ye. Yani em hatine Sûsê. Sûsê mesela em dikin 200 kilo dune batmayê. Em hatine dirîn bi erdê re mücadele dikin. Evet destê me yani. Morda de
شون آویزی دیگرین بوی ما روشی
biliyorsun. Şeyler. Oraya keseydi Batman'a yukarı bakış çiğne kelime kıyıp. Ne Batman'a tu demiş. Ne? Kumu çamur beni de iyi kokuyor. بسم الله الرحمن الرحيم devam edelim ya. Kimi saçı da pek devam edelim. Biraz şu mu olmaz? Çeviriyoruz. belki Paris'e ne diyecek merak ülkesi. Bu işte uçum.
جاتا ازدرتي هذه وجهها ارتباط مع راموس يعني وين نشوف هو çekmişti. Ahmet tuttu. Rezona. Kablan var. قال محمد باز Kimle bakıyor? Gel yaz yaz. Kim bilir çoğu yaz. Sen var ediliyor.